Dahol û zirna siwara heye. Wextê tu lê dixînî tu wê meqamê guhdarî bikî min dîtiye. Şamilê Beko gelekî ew bi kar tanî. Şamilê Beko kurdekî me yê Ermenistanê bû di sala 1898 çêbûyî dayika xwe. Ewî meqamê ê Cirîda Siwara ê Dahol û Zirnî wextê lê dixist tu dihisiya bê hemdî xwe dihisiya serhespî û ew hesp cirîda dikî û dirişe. Govendê Kurdî ê welatê me yê Rojava gelek curî wan hene. Kurmanca gewr du rengê wê hene, dibêjin a milanî û a çoganî. Çima gotin a milanî? Bêtir milê xwe pêr dihejandin. A çoganî bêtir çogê xwe pêr dihejandin. Lê ew govend girtin û bi destê hev girtin û li dorojê hev dibûn bi fireyî û gelek mezin digirtin, ew jî tê wateya ku ev kesana mil bi mil bi hev re ne li hemberî tiştekî, li hemberî kêfekê yan li hemberî şerekî.